Bêxal digel endamên xêzana xwe hatiye ser gorê babê xwe. Lê vê carê ciyawaz e, ji ber ku ew hatîne da ku mizgîniya bi yekem derçûna Bêxalê li beşê wêjeyî li ser astê Herêma Kurdistanê bigehînin. Çunkî berî şehîdbûna babê wê li roja 13 meha heşt ya sala 2016 li gundê Sehlil Maleh derçûna Bêxalê bi nimrên bilind êk ji hîviyên wî bû. Bavê min çiyayê bî li pişta min. Her dem palpiştê min bî. Wextê çûy min got xilas yanî ez neşim dirêje bi xwendina xwe bidem. Bes elhemdulillah piştevaniya dayika min Xwedayê mezin dilovan û piştevaniya birayet min ku hest min hest pê nekir ku ez ya bi tenê me û mamostayê min ez şiyam gehme wê astê. Û min hewl da ku ez armanca bavê xwe bi cih bînim çunke yek li xewnê di bavê min bî ku min bibînî tim pilayekî ev dest xwe îne. Bêxal ji dayikbûya sala 1995 ye lê ew di jiyê deh saliyê de çûye dibistanê lê gîrobûna salên xwendinê nebûne asteng û salane ew li rêzên pêşiyê bû. Ev xwe ez çi amirê di ragihandinê bi kar nayînim ne enternet ne mobayîl min ew nîne. Eger heta min enternet karî nayê bijî bîtin ya birayê min bî ya aîla min bî tune bû me'lûmat min a wergirti. Eger ne wekî dîtir hîç min nîne. Ji bilî piştbestinê li ser şiyanên xwe jîngeha mal harîkariya wê kiriye û dayika wê hewl dida jîngeheka guncay bo dabîn biket, nemaze li demê ezmûnan da ku kartêkirina ji destdana babê wê li ser nemînît. Şolên malê gelek ez zêx bî bes min nedikirine xwe xir şolên malê zantê bes min şolên malê pê nedikirin. Şolên malê min pê nedikirin seredan min pê nedikirin hiç ne ço deran wê nebî ez çûba malekê de bêje ez be dersa xwe min ji wextê kareba çoba dibê min birba maleke kareba hey de dersa xwe xwamba. Dibime mala birayê de bêjim kareba hey dersa xwe bixwîne an dibime mal malî de xeraba me mala cîranê de bêjim de dersa xwe bixwînî. Bêxal xwedan du xwîşk û çwar bira ye. Ew ê li amadeya Sûsina li qeza Akirê amadeyî bi dîmahî înaye û heza wê li ser beşê îngilîzî ye. Bêxalê bergeya xema ji destdana babê xwe girt û li vê qutabxanê derçû pileya êkê ser beşê xwe li ser astê herêmê bi dest ve îna. Lê ew dibêjît hêşta hîviyet min bi dîmahî nehatîne û ev e destpêka qonaxeka dî ye. Eyûp Nisrî Rûdaw, Qeza Akirê.